Bombebaranên artêşa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê zêdetir bûne. Ji doh ve, ji doh serê sibê ve heta derengê şevê artêşa Tirkiyê gelek deverên Rojavayê Kurdistanê hem toparan kirin hem jî bombebaran kirin. Rêveberiya Xweser jî dibêje artêşa Tirkiyê ji doh ve çend caran derdora bendava Tişrînê û gundewarê bajarê Kobanê dane ber bombeyan. Li gundê Xurus, gundekî Kobanê ye, dibistanek jî hatiye bombebarankirin lê di derbarê ziyanên wan êrîşên Tirkiyê de tu agahî nehatine bidestxistin. Vîdeoyên ku niha li ser ekranên Rûdawê bibînin, temaşevanên me ji cihên bûyerê ji me re şandine. Binêrin van van dîmenên li ser ekranê. Nefsê nefsê şûnê de lêxist. Oh, hîn ne lêxist we. و صوتي فون نو تورو. هو داویدنه. Ne vol hem bo dîmena gundê Oşmê dikişîne 31 mehê yekon 2025 çetê Tirk bo mitfeî gundê Cehdê toporan dikin. و dîmenana rasta rast. Destê we sax be temaşevanên hêja ku hûn bi me re dibine alîkar. Min carekê gotibû, temaşevanekî ji min re got dil bixwîn. Em hemû peyamnêrên Rûdawê ne. Bi rastî jî bi vî awahî bi me re kar dikin. Mala we ava be. Berdevka Koşka Spî ya Amerîkî biborînin ragihand ku her demê mafê Donald Trump heye biryarê li ser mayîna hêzên Amerîkî li welatên cîhanê bide. Berdevka Koşka Spî di konferanseke rojnamevanî de li ser hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê axifî û got, Donald Trump fermandarê giştî yê artêşa Amerîka ye û mafê wî her demê heye ku biryarê li ser mayîna hêzên Amerîkî bide. Serokê Amerîka Trump got, Wî negotiye ku ew ê hêzên xwe ji Sûriyê vekişîne. Hûn dizanin hinekan gotibû ku Trump gotiye ew ê ji Sûriyê derkevin lê got min tişta tu caran tiştekî wiha negotiye. Dibêje li ser hebûna hêzên Amerîkî li Sûriyê ew ê piştre biryarekê bidin û behsa pirsgirêkên Sûriyê dike û dibêje Sûriyê bi xwe di nava gelek pirsgirêkan de ye. Sebrî Ok, endamê Konseya Rêveberiya KCK'ê, di hevpeyvîneke xwe de li gel televîzyoneke nêzîkî partiya xwe behsa Rojavayê Kurdistanê dike û dibêje, Li aliyekî li Rojavayê Kurdistanê Tirkiyê sivîlan dikuje, li aliyê din jî dixwaze pêvajoyeke nû dest pê bike. Ok got, Tu kesek nikare Rêberê PKK Abdullah Ocalan weke aletekê bibîne. Ocalan gelekî cidî ye, divê aliyên din jî rêzê lê bigirin û cidî bin. Divê muxatabên Abdullah Ocalan jî cidî bin. Sabrî Ok dibêje, Tirkiye naxwaze ne li Rojava, ne li Bakur, ne jî li ezmanan û ne li ser erdê statûyeke Kurdan hebe. Tirkiye dixwaze bendava Tişrînê û pira Qereqozaxê bixe bin kontrola xwe. Li gor Sabrî Ok, hêza wan çekdaran têra wê yekê nake ku li hemberî HSD û YPG'ê bi ser kevin. Têm ser hinek meseleyên din yên siyasî li Rojavayê Kurdistanê. Nûnerê Partiya Yekîtiya. Kurdistana Sûriyê li vê derê li herêmê Newaf Reşîd ji Rûdawê re dibêje, Fermandarê Giştî yê HSDê Mezlûm Ebdî û şanda Encûmena Kurdî ENKS di civîna xwe ya dawî de li ser du xalan li hev kirine û wê nêzîk ENKS û PNKê li hev bicivin. Newaf Reşîd dibêje, HSD û ENKS li hev kirine ku hemû nakokiyên berê bidin aliyekî û li ser parastina maf û daxwazên gelê Kurd li hev bikin û şandeke hevbeş amade bikin. Her wiha got, wê Mezlûm Ebdî li gel PNK'ê jî bicive û xalên lihevkirinê li gel Encûmena Kurdî bigihîne wan û piştre jî wê Encûmena Kurdî yanî ENKS'ê û partiyên di nava PNK'ê de wê li ser maseyê bicivin. Roja civatek navbera cenabê Mezlûm û Encûmena Niştîmanî Kurdî Desteya Serokatiyê bi amadebûna nûnerê Peywendî navdewletî û her wiha jî Emrîkî û Frensî amade bûn û wek îtîfaq wek du xalê sereke û her tiştê dema raberdû em bidin paş xwe û nakokî û muşkile û problemê bo dirust bûn ji dema bi destpêka şoreşê hetanî ista em bidin paş xwe û em li ser du xalê zor giring em îtîfaq.